باشوور کردستانê ji îslama civakî ber bi îslama siyasî ve. Di mijara olê de xelkê Kurdistanê her bi nermî nêzîkatî kiriye û Sofî gîriyeke civakî ya li ber Xwedêr û heta radeyekê çaksazxwaz helberandiye. Ji dawiya sed sala borî û pêve nexastin piştî ku tevgera azadîxwaz geş bû û hin destkeftî xezenc kirin. Dagirkerên Kurdistanê xwestin stûyê Kurdan babidin û misilmaniyeke bi armancên siyasî û ji Kurdan xerîb di civaka Kurd de biçînin. Ev xetahan li temama Kurdistanê hat meşandin û heta radeyekê li Bakur û Başûrê Kurdistanê berda. Îro sê partiyên İslamî li Başûrê Kurdistanê hene. Yekgirtiya İslamî ya Kurdistanê, Tevgera İslamî ya Kurdistanê û Komela Dadgerî ya Kurdistanê. Ev her sê partî ji 111 kursiyên parlamentoya Başûrê Kurdistanê xwedan 17 kursiyanin. Tevgerên İslamîst ên Başûrê Kurdistanê baskên Ixwanil Muslimîn an cîhadiyên Kurd kujin û bi turengî pêştara perînên gelêrî û tevgerên azadîxwaz ên Kurdistanê nagirin. Welatê mizgeftan di dîroka Kurdan de şêx û melayên Kurd ên ku xwendina xwe jî mizgeft û medreseyên olî wergirtin, wêje û dîroka Kurdî dewlemend kirin. Sofîgir û helbestvanên Mîna Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Nalî û Şêx Rizayê Talibanî dîwarê çand û zimanê Kurdî lêkirin û parastin û pirê wan da ser rêça hişyariya neteweyî. Îro nemaze piştî berbelav îslama siyasî, mizgeft û dersxaneyên olî nexasim li Başûrê Kurdistanê yê rizgar bûyî, rola xwe guhart û bûn çavganiya dûrxistina Kurdan ji çand û hizrên Kurdawar û îslama Kurdan a civakî. Li gor amarên fermî yên Wezareta Weqfan a Başûrê Kurdistanê, heta dawiya sala 2020 hejmara mizgeftên Başûrê Welêt 5667 mizgeft derbas kiriye. Ev jî bi qasî hejmara hemû mizgeftên Kuweyt, Qatar, Behreyn û Mîrîtiyên Erebî yên yek bûyiye. Balkêşe got ji vê hejmarê 4200 mizgeft piştî serî hildana adara 1991 ava bûne û ji wan jî 600 mizgeft bi desteka Elî Qeredaxî yê alîgir û peyrevê Tirkiya û Qatarê hatine ava kirin. Gelek şîrovekarên siyasî û tevgerên siyasî yên Kurdistanê dibêjin ku ev mizgeft hêlîna olperestiyê ne û gelek cîhadiyên Kurdkuj jê derketine. Ku di nav rêxistinên İslamîst ên terorîst de êrişî deverên Başûr û Rojavayê Kurdistanê kirine بۆ جێبەجێکردنی پرۆژەی سەلیبیەکان û şervanên Kurd şehîd kirine. Dagirkirina medya û weşangeriyê, şopandina medya û weşangeriya Başûrê Kurdistanê ji meriv re diyar dike wekî rêxistin, kanal, weşanxane, sazî û dezgehên İslamî li ser gelek beşan zal bûne. Wekî mînak pêşangeha Silêmaniye ya navdewletî ya Pirtûkan ku ev 3 salin tê li darxistin. Herî zêde pirtûkên İslamî nîşan dide û difiroşe. Kanal û weşanxaneyên İslamî yên Başûrê Kurdistanê xweyî bûdceyeke xurtin û gelek alî dibêjin û desteka darayî ya vekirî û bêpîvan ji tevgera Ixwanil Muslimîn, Qatar, Tirkiya û Îranê dibînin. Çavdêrên rewşa siyasî û civakî ya Başûrê Kurdistanê di wê tirsê de ne ku Başûr bi temamî bikeve nav pencên îslama siyasî û dipirsin civaka Kurdan çawa dikare misilmaniya xwe ya civakî û sofîgera ne biparêze û tevgerên azadîxwaz ên Kurdistanê çawa li vê metirsiyê dinêrin.